Belê temaşevan hêjan a jî ez ê berê xwe bidim çalakvan Mistefa Ebdo ji Tirkiyê li gel me. Dem baş birêz Mistefa. Rewşa Doktor Fehmî Ebdo çi ye? Tevî ku roja pênşemê hatibû ragihandin ku hatiye berdan, lê hin agahî û zanyarî ji me re hatin ku heta niha nehatiye berdan. Rewşa wî çawa ye, çima heta niha nehatiye berdan? Alo. Birêz Mustafa eger tu dengê min dikî? Ez dibîsim. Belê. Birayê delal Belê. saetewa xweş Spas we bi temoşî we dixwazim rehetî û selametî ji hepsî û kurd di hemî ciya be. Doktor Fehmî birê min e di hepsê Efrînê de a serê yê Maratê ye heya niha jî girtî ye. Li roja çarşemê heftê vê mehê mehkemê biryarê stand ji melefekî ji melefatî wî re û beraet derket lê piştî çûn hepsê ez wî bistînin piştî senet kefalê qedimandin beraet qedimandin çûne hepsê hepsê got melefekî din li ser wî heye heya melefekî din jî hel nebe em bernadin. A niha em nizanin melefatê henî ser Doktor Fehmî çend in û çi ne û heya niha veşartî ye û heya niha jî di hepsê de ye û belkî xeber we bela kir, navçe we bela kir ne sûcê we bû, ne şaşbûna we bû. Miletî me bi lez û ecele 20 xeber ji mehkemê gotin çêbû, milet hema dixist ser sehfetê Facebookî û bela kir, heya saet heşt jî ez li bendê bûm, li talî ji min re gotin ber nedan, lê ino dibê melefekî din heye, heya tehwîl bibe melefî din mehkemê û mehkeme carek din biryarê bistîne, piştî wê were berdan û em dixwazin jî belkî niha em umidî ne înşaellah nêzîkde bihewilê û were berdan. Belê. Û va reng va renga jî ne sûcê doktor e, ne sûcê min e, em kes heya rojê îro nizanin qedaî li Efrînê, ê hikûmê li Maqetê, li ê Tirkiye, li ê nîzam e, li ê kê heya rastî yanê tu çi biryarê bistînî, hema çi tehmê di te bidin, çi biryar li bo wan heye kes nizanê melefat çend in. Sedemên girtina wî çi bûn? Tuhmetên ku arasteyê wî hatine kirin çi bûn birêz Mistefa? Walla heya niha ey tuhma rast tine. Tuhmê wî carekê ino cebalê wî hene çûye ji kuciya re nefeq pere ew çêkirî cebil dayê. Carna dibê tu yaziyê te li ser Facebooka ser sefha de tu yazî dikî tu hinekî huqd û unsuriyetê û kerahiyetê çî dikî. Carna belkî hinek tuhmetê hebin ji bo meselê çima di malê di konê mendizê Efrînê de bî bi navî Xurfit Muhendisîn Efrîn bû, serokê wî bû. O ji mektebê hate birin û kes nema zane rastî çi sebeb e, çi melef hene, çi tuhmetê hene û tuhmet dest wan de ne. Ne îtîlaf fêde li me kir, ne hikûm li me qetê fêde li me kir, ne meclis wetanî fêde li me kir. Yanê dimîne bi destî îdareyê mehkemê Efrînê ye û bi destî waliyê Efrînê. Çi heye li ba wan heye û çi tuhmet jî tê bidin bi dest wan de ye. Û çi wextê ji me bin destî wan li ber rehmetê Xwedê sikîne û em dixwazin azadî ji her yekî hepsî û zîndan vegere mala xwe û cenzorê xwe. Belê. Her tiştî heyat Birêz Mustafa heta niha di zîndana Maratê de ye. Erê zîndana Maratê de ye. Û pîreka xwe û zarê xwe jî carekê çûyîn li pişt belûrê berdira bi cîhaz şûr kirin û vegerîn malê xwe. Ziyaretek tenê jî çêbûye heya niha jê re. Belê. Çekdarên ku ew girtine daxwaza pereyan fidyê dikin. Na ne çekdara girt, şurta medeniyê, şurta polîsî medenî şurta hatin ji pêşê cî şuxlî wî ji encûmanê Efrînê ê meclisî sêfîla li wir dewam dikê xurfê mendizîna de ji wir birin û heya niha li ceh wene ti dawê pera û gotina tine bes di mehkemê de senet kefalê me kefalê Belkî me hewa pere tê de hebin ji bo mehkemê ji bo qeda. Belê. Dawên pirsyar birêz Mistefa. Ji bilî Doktor Fehmî bi sedan Kurd heta niha di zîndanên çekdaran de ne li Efrînê, çarenivîsa wan ne diyar e. Yanî eger tu ji me re behs bikî rewşa wan çi ye, tuhmetên ku bêhtir arasteyê wan têne kirin çi ne? Bi xwedê tuhmetê serî kurda dibin, ma berê pir xurtê me kurd hatine girtin û Sedem ino kurd li Efrînê nemînê. Zane û xwendevan û zanebûn û milet bi erdî xwe ve girêdaye, hêdî hêdî zulm û zorê lê bikin ji bo bêlin û birevine. Ahava a pêşî û paşî ye. Belê. Çalakvan Mistefa Ebdo ji Tirkiyeyê mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.